سهê meha yekê di 2025 pênşem. Kovara deng adara 1992 bi Koma Deng Azadî ra röportajek kiriye. Ji ber ku wextekê min li fedî li wê albûma Koma Deng Azadî pir û pir godarî kiribû, min röportaj bi meraqeka ka çi gotine û çi negotine wê çaxê xand. Röportaj hîn pir berî fedî piştî ku Koma Deng Azadî albûma xwe ya pêşî hêvî derxistiye hatiye kirin. Di röportajê da tiştekî pir bala min kişand. Koma Deng Azadî dibêje di komê de heft kesene û ji wan du mühendisin, yek işçi ye, yek konservatuar, di lîse û du jî üniversiteyê dixwînin. Qey wan çaxan dostanî û danûstandineka baş û başka hebûye ku komeka wisa çêbûye. Mesela Koma müzikê li derahan hema seba sohbeteka samîmî jî işçi û mühendis û evên lîse û evên üniversiteyê li hev nasekinin, li hev kom nabin îro. Bi xêra röportajê min vekir careka din li hêviya Koma Deng Azadî godarî kir. Di vê albûmê da girtî esereka enteresan e. Müzik hem müzika night cluban e sankî, hem jî a slogan û protestoyan e. Qeydên Spotify'a raber dikin ku stran ji şîreka Kemal Burkay hatiye çêkirin. Ew temam. Lê müzik. Müzika wê bi motivasyoneka çawa hat hazirkirin wê çaxê ecêb. Nizanim.